دم باش خوندکارین هێژا ez mamosta Hesenim em ê îro waneya çaran ji beşa duyem pirtûka zimanê Kurdî refa heftan bibin. Waneya me jî îro waneyek ji dîrokê ye, behsa beşekê ji dîroka Kurdî dikin yan jî dîroka kesekî Kurd e. Ev keskî Şerefxanê Bedlîsê ye, Şerefxanê Bedlîsêkî ye. Ew jî xwe kurê yek ji mîrên Kurdan e. Kengî li ku derê ji dayîk bûye, jiyana xwe çawa qedandiye. Li kûî de yan jî kîjan salê de jiyana xwe ji dest daye. Niha em ê waneya xwe bixwînin û em ê bêhtir agahiyan li ser wî nas bikin. Pirtûkê xwe vekin ser û pela şêst û nihan em dest bi xwendinê bikin. Şerefxanê Bedlîsî Şerefxan kurê Mîr Şemsîddîn kurê Mîr Eşref e ji binimala mîrên fermanrewayên Bedlîsê ye. Di sala 1542 de jî dayîk bûye û di sala 1604 de miriye. Di temenê xwe yê ciwan de li mala Şahê Îranê hatiye perwerdekirin, wekî şahzadeyan hatiye xwedîkirin. Di hemû beşên hunerî de xwendina xwe bi awayekî serkeftî qedandiye. Di dîroknasiyê de gelek kêrhatî bûye, karê ku di qada dîrokê de kirî pir giranbiha bû. Dîroka Kurdistanê û navê bav û bapîrên xwe ku mîrên Bedlîsê bûn nemir kirine. Şerefname ya wî nivîsî karekî hêja ye. Her wekî di dawiya şerefnameyê de gotiye ez xwe bextiyar dizanim û şanaz im ku min xizmeta netewa xwe kiriye û ketime rêza nivîskarên welatparêz. Şerefxan ev pirtûka xwe ya bi navê şerefname di serdema Sefewiyan de bi zimanê Farsî nivîsiye. Seyda Hejar Mukriyanî berhem bi şerefname ji zimanê Farsî wergirandiye zimanê Kurdî. Niha ev berhem bi gelek zimanan hatiye wergerandin û di pirtûkxaneyên navdar ên cîhanê de tê pêşkêşkirin. Weke me dî xwendekarên hêja Şerefxanê Bedlîsî Şerefxanê Bedlîsî kurê Mîr Şemsîddîn kurê Mîr Eşref e. Ew jî mîrên Kurdan in yan jî mîrên Bedlîsê ne. Ew kurekî çawa bû, pir jîr û çalak bû. Di cewaniya xwe de weke şahzadeyekî hatibû xwedîkirin. Şahzade kîn? Şahzade ew zarokê ê şahan in. Zarokê şahan in ên Kurd, bi taybetî ên Kurd ji wan dibêjin şahzade. Wek şahzadeyekî me got hatibû xwedîkirin. Ji aliyê hunerî ve pir jêhatî bû. Xwendina xwe ya hunerî bi awayekî serkeftî qedandibû. Her wiha jî ji aliyê dîrokê ve gelek xizmet ji netewa xwe re kir û pirtûka xwe ya bi navê şerefname nivîsan. Ew pirtûk jî weke me got, weke dwaneyê ji me re xwendin ku destpêkê bi zimanê Kurdî hatibû nivîsandin. Piştre Seyda Hejar Mukriyanî ew kir zimanê yan jî wergiran zimanê Kurdî û piştre jî hat wergerandin, yanî bi gelek zimanên din jî hat wergerandin. Niha jî di pirtûkxaneyên cîhanî de tê pêşkêşkirin. Niha jî xwendekarên hêja yanî tenê ev wane bû îro weke xwendin. Niha jî werin ser wateyê peyva cem e çar peyv me re derbas bûn. Em ê wateyê wan şîrove bikin û ser de pê binivîsin. Destpêkê çi peyv cem e heye? Fermanrewa. Fermanrewa ew jî kî ye? Karibdest yan jî rayedar. Yani kesê ku li ser kar disekirin, kesê ku fermana kar dikin. Em jê dibêjin karibdest yan jî rayedar. Karibdest yan jî rayedar. Rayedar. Şanaz deman dibêje ez şanaz im. Tê çi wateyê? Tê wateya dilxweş yan jî serfiraz. Dibêje ez şanaz im, yanî ez dilxweş im, ez kêfxweş im, kêfa min bîkarî hatiye. Vê wateyê yanî dilxweş
یانجی سەرفراز ئەوانە سەر پەیواسیان بێ شاهزادە مەگۆ شاهزادە ئەوژی کین بەریان هامەگۆ زارۆکێن شاهان یانجی زارۆکێن کورد ئێن شاهان پەیوا داویژی دیرۆکناس خۆ دیرۆکناس ئەمزان ئەو کەسێ دیرۆکێ ئەمجوول دبە یانجی ئەمژێر دبێژن چ ئەمبێژن دیرۆکزان دیرۆکزان یعنی کەسێک و di دیرۆکێدا جێهاتێ یانجی خوێندناوی لەسەر دیرۆکێ هەیە ناوژی خوێندەکارن هێژا مێوەرن سەر پرسێن وانەیە سێ پرسان میێوان بخوێنن و بەرسڤاوان سەر دە پێ بنویسن پرسا یەکەم دەبێژێ شەرەفخان کەنگی و li ku derê ji dayîk bûye شەرەفخان کەنگی li ku derê ji dayîk bûye ji xwedgorma xwe دوانەیە dibêje di sala 1542 de ji dayîk bûye weke em zanin ji xwedwaneyê nenivîsandine lê weke ku ji me re dibêjin yek ji mîrên Bedlîsê bûtê watê ku ew li Bedlîsê ji dayîk bûye yanî dikarin bêjin li Bedlîsê di sala 1542 de ji dayîk bûye Pirsa duyem çi dibêje navê pirtûka Şerefxan çi ye navê pirtûka Şerefxan ji xwedgorma xwe danîbûn çi navê pirtûka wî Şerefname Şerefname Pirsa sêyem jî çi dibêje pirsa sêyem dibêje kesê yan jî kê şerefname wergirandiye zimanê Kurdî destpêkê me bo şerefname kîjan zimanê hatin nivîsandin bi zimanê Farsî pişt re Seyda Hecar Mukriyanî wergirand zimanê Kurdî Seyda Hecar Mukriyanî Vê awayî xwendekarên hêja em bersiva pirsê xwe jî bi dawî dikin ji xwe îro xala rastenivîs tune xala cûr û awa tune her wiha xala rêsman jî tune ji ber vê yekê em dibêjin dawiya waneya xwe spas ji bo temaşekirinê bimînin kêf û xweşî be